Heva em hinek kirine tepsikê de ez ê wa şanî we jî dimey. Xwedê danê min jî helisye mey jev de kenê hingî keliya û hezê roviya jî deqekê mey rovî jî cih da. Hûn bînin çiqa xweşik çêbûna min xwest û nava wa jî bibînin. Şev baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. İyi akşamlar. Ez o em ê îro rû ûr û roviya ji we re çêkin bi lingê mirîşka. Min berî niha ûr û rovî çêkiribûn bi piyê dewêr, bi ser û pê. Min çêkiribûn. Em ew xwest vê neqlê ev lingê mirîşka çêkim. Tabî ez artix dixwazim kelîmene tirkî jî bixime nav vîdeoyê xwe de çunku gelek gelek însan dibêjin em çima tu bi tirkî naştexilî. Ez o bugün şey yapacağız bugün mumbar dolması yapacağız. Li derna dibêjin ewa bazı yerlerde şırgan geçiyor kimisi mumbar dolması diyor. Bugün onları yapacağız tavuk ayaklarıyla. Tabii çoğu bunları yani yapmasını bilmiyor ama biz bugün bununla yapacağız. Und für unsere deutschen Zuschauer, Ja. was das hier ist, fragt Das ihr euch ist bestimmt. eine, Schafmagen. Das ist Pansen. Das ist der Pansen von einem Ja, Schaf. ah, ev ûrin û ev Ja. ji rovîna, ev jî lingin, Das hier sind- Hähnchenfüße. Ja. Hähnchenfüße heißt das. Ja, Tamam. Hühnerfüße, Pfoten, was auch immer. Xwedê hal û hazirin biz bunları böyle aldık. Tertemiz, sade bir sirke suyla yıkıyoruz. Em sadece bi aveka sirkê em qenc şiştin. Woher hast du die geholt? In türkische Laden, arabische Laden, kurdische Laden, da gibt eigentlich überall jetzt heute. Also, û bes jî me aniye, ev jî, Das hier ist Fett. Haben wir auch aus dem türkischen Also Laden. wê xwe Extra. nav dankê xwe de da kommt in Fühlung rein. Okay. Wek em gotî bi Xwedê me zên roviyê me hemî yaxin me dawne me çiqa paqiş xweşik û Aber wirklich sehr lecker. Es sieht nicht so appetitlich aus, aber es ist wirklich ein sehr, sehr leckeres Gericht. Kabîne ser me hinek ji we nebî hate çima o dilê min dixelê te çima lingê mirîşka heyatin em lingê dewêr dixwin yê berxika dixwin çam yê mirîşka naxwin. Wir vergeuden gar nichts. Min ji ber ku berî niha çêkiribû bi Xwedê Alles vom Tier wird verwertet. Ja genau. Ma çima ew me me li welêt nav goşte me netavêtin me çê dikirin. Yani yê li welêt mezin bûyî zanin vê gavê xebera me ye me ye. Tamam. Also und für unsere Zutaten kaz bêjim yani ji danê me re yani Für die yê ji- Füllung. Mesela li gelek dera hinek ava bacana dixine dankê xwe da hinek ez ê ku ez bi şiklê diya xwe çêkim ku weke min bi zarokîtiya xwe ez elimîm ez wî şiklî çê dikim. Birincê min heye tabî min nepîvaye ji ber ku tabî min ho nizanê ev çiqasin. Li gora wilo ji ber wilo min nepîva. Bagdûnis ez Wir haben hier mutlaka Reis. diximê. Wir haben den jetzt nicht gewogen oder so. Keine Ahnung, wie viel das ist. Genau. Also wir haben, 2, 3, 4 Gläser. Genau. Ist Reis. egal welchen Reis. Û Bagdûnis. Petersilie. Maydanoz, pirinç û nane. Ganz wichtig, Kırmızı getrocknete biber, Minze. toz biber, bir de kara biber. Ev normal yê en, en, en wichtigen. Ez xwe ji danê xwe re nehne û kara biber ew divê mutlaka diroviya de hebî. Also Pfeffer Nehne, und getrocknete kara Minze biber. ist ganz wichtig. Genau. Aber bibera sohr hûn Und dilê xwe ne. Paprikapulver und Chiliflocken. Hûn karî nexinê de jî ema hûn ku rengê xwe şik dikê, ez ê xinê de. Hier haben wir noch einen Faden, Ach so, um die dann später zu schließen. Genau. Wer ist bedroht? Die Kecem yani. Nähen, zunähen. Kêrê me, kêrê xwe tûşkim. Wek em gotî nebê çima te lengê mirîşka mutlaka biceribînin. Çiqa xweş çêbin. Und bleibt bis zum Ende des Videos bitte dran. Abonniert ihren Kanal weiterhin für weitere tolle Videos. Schreibt in die Kommentare, was für Rezeptideen ihr noch habt. Ja, liked und teilt die Videos. Arê wala, xêra xwe, arê wala kanalê me desteka xwe ji me qut nekin. Yağ mutlaka danik dexweşe me mişiştibû. Ich hab gewaschen. Meine Reis. Kasewachen. Was? So, af. Petersilie. Petersilie. Ihr könnt auch Tomatenmark reinmachen, ihr könnt auch Fleisch reinmachen. Genau. In die Füllung. Guck, Ari, Gosch, aber ja, an ja, maqbule, khosh kadna, abde khosha. Hahalo. Em ê hahalo danê xwe dan gelekî muhîm e di roviya wa de. Bi rastî got daneyekî tamsar bê nexweş in. Erê Xwedê hûn vê reseptê sade li cem min dibînin bilingê mirîşka we heta niha li ti dere dî nedîtiya û vîdyoya min heta bi sonê meyzên hûn ê bînin bê çilo çê dibin. Weke min gotî go lingê dewê bi dest we nekevin ha hûn ê niha bê mafte ev ling ji ku anîne me mirîşk gurandbûn. Ew ning jî bi xwedê min ji wê dê meyzê paqij in, ev jî tu bi aveke germ tu wa dizelhitênê û tu neynokê wa hemû wa jê dikê tu paqij dikê û hahalo tu bînî çi xweşik paqij dibin. Tamam. Tamam. Meyz hûn bînin çiqa bezekî xweşik e. Ev bez jî artiq li gelek dikana bez jî difiroşin. Ez ji xwe yanî wilo didin nafir wilo ne bi pera ye. Wilo didine yekî. Bi rastî wê rojê ez çûme dikanê meyza wa hebû min ji xwe re anî. Min wilo bezekî çiqa bi rastî çiqa xweş e hûn dibînin. Yanî gelekî bezekî xweşik e. Ji ber wilo min anî goz bixime nav danê xwe de. Hahalo. Tamam. Hêde vêca. Sanki zekam çûçka ha û çikek yağ jî biraz yağ da. Hema hindikî. Tamam. Û xwê Salz. Ja, so ein Esslöffel. Tamam. Okey, tamam. Devê cezê qariştirmîşkim. Qariştireceğim, ez ê levxim. Weke min gotî bi Xwedê zanê gelek hevalê min e Tirk dixeyidin. Ez îro pê de dixwazim çat pat bi Tirkî jî biştexlim. Weke min gotî. Çik kedî, çikî bilê ne ziwa bê danêkî bi gerçey bez heya wê niha bez nav de helihê î de ema îne de ha halo ev dankê me yî roviyaya weke min gotî. Das ist die Füllung. Genau. Li ser masa xwe xênî rovîkê xwe çêkin. Ber go ez cilka xwe dideynim heme wilo daoxim wilo peşk meşk dipekine vada. Ha halo. Tamam. Ha. Okey. Kahve çok iyi de. Ha. Ez ê rovîkê xwe kişên me vir û ji xwe vir li televizyonê me zênim û hêdî hêdî îşev bi şeva em ê wa bi şêv çêkin û sibe bêtifaq ez ê wa lêgir kim. Ma pêşiya gotiye îşê îro nehêle sibe xwarina îro bihêle sibe ji ber wilo min xwe sibî îşê min heye ez ê niha wa çêkim xwe me buzdolabî û sibhî lêgir kim. Tamam. De ka vêca. Ez hatim. Aha vêca zê halo ji xwe re hêdî hêdî vê dekê çêkim. Tamam. De ka vêca. Bismillah ez dest pê kim. Ev jî beroşa min e. Ez so ka ha qelpaxa min deyne derkekê ji wa dalo. Ez ê pêşê rovîkekê ji pê love çêkim. Ha vêya bez. Tabî roviyê min wî welat vê kêrek ji min re werê. Dirêj in gelekî. Gelekî dirêj in. Meyzê bi Xwedê weke min gotî ev rovî hemî bez in. Me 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 hingî bez bû eve ya. Yanî rovî ne gelekî bi rastî min ecibandin. De ka vê ca hav serê roviyê ya. Meyzê. Normal ev rex vajî bû mi qulbandin gam şiştin mi qulbandin he so ha halo mey aso dankê xwe bên me rexê xwe rastê Tamam halo piçik piçik çok azar azar. Tamam. Artıq yontem derketine bi gelek şikla bi bûlo bi govika çêdikin, bi kêrika çêdikin, roviyê xwe didagirin. Ha halo. Ha halo. Wilo eva ser dikeve navayê de. Tev û danik. Ha halo. Ha halo. Ha böyle. Heta niha hemû kevî û hindik hindik stixime ximê de ji ber ku wekî dîna xwe nakelin. Ka guhernê ez ê sibî dudukliyê de çêkim guherne dudukliya min. Ez ê meyzêm ka dudukliyê de çiqasî normal dudukliyê de jî xweş çêdibin. Hêde hêde. Tamam. Ay destê min çîk bû? Destê min çi? Meys ha halo. Tamam. Ha zî halo hawa dirûm. Û ez ê de danê xwe berdimê û wek em gotî hamey hawek hawek mey çi xweşik çê dibin. Ha halo ez piştî şîvê bi xwedê ku xwarinê min e mezin hebin ez çê dikim ji roja dî re videoyê xwe û wek em gotî mey bareyekî de sivike roja dî û Also heute füllt meine Mutter die Ja. und morgen kochen wir die dann. Genau. Û wek em gotî ji ber ku çêtir e ji yekî re ji ber ku du saeta nakelin jî die kochen muss viel kochen fast zwei Stunden oder manchmal auch drei Stunden. Gerçi berxikane wela bezêm qenc nehatiye wilo hûr nebûye. Tamam. Gelek çêbû. Neyse. Tamam. Ha halo. Gerçi hemû bez xem nîne. Wezê dîsa dest bi dirûtina xwe kim bêje. Ev xwarinê me ya dê û bavê me gelekî çêkirina xwarina xwarinê xerîb in yê So ein berê ne. typisches Dorfessen. Also Ja. ew xwarinê tradisyonel in mutlaqa çêkin. Xwedê me zê carê zarokê me jî nedixwarin me niha ew jî dixwin. Û çiqa em ho çêkê dielimin ew jî. Erê û wek em gotî bi lingê mirîşka hûn jî denemîşkin. Me mirîşk wek em gotî me giran bûn ev lingê wan e. Ez ê niha hemû halo çêkim vî mucbî. Ay çi paqij in. Ha halo. Meys. Paar Sekunden später. Tamam. Hast Zwei du Stunden das? später. Zwei Stunden später. Erê xwedê du saeta de maşallah. Aber die Arbeit lohnt sich. Beroşek çêkir. Ha dankê me hema bi kulmek majî. Ez ê rijênim ji ber ku yanî bêhna ûr jê tê falan me we nema karê. Hazwa jî vê jî xilas kim bî tê hêda. Destê min gî şahîk bû ez nema karim. Erê bi xwedê. Tamam. Maşallah xwedê beroşek çêbû maşallah me. Hawnê tê bînê hemem çêkirin maşallah. Tamam devê ha ev piçik mazê hûr kime navê xem nîne qetihaye ji ber ku ez xilas min ji xwe re filîmê Hazretî Ûsif jî dimeyza. Çiqa xweş bû xwedê te halo ji xwe re got xwarî çêkir li va filîmê halo meyzên çiqa cih de wext jî diçê. Vêga xwedê maşallah vêga em çêkirin. Û heta sibihî î de gome lêgir kir em ê şanî wedin. Also wir sehen uns dann morgen, sobald wir die dann kochen. Ha. So roj baş bû roja dî em ê vêce ûrê xwe lêgirkin min qenc şişt ebî kût gevaşin qadim îce. Ev jî me nehkê me hene. Wir haben hier noch Kichererbsen gekocht. Şevê dî kiribûn nicht gekocht. Nur gestern Abend habe ich Wasser reingetan. Also mehr nicht. Tenê av berda ser wa. Ava heme heme piçikî wilo germ bû. Ez ên hewa jî safokê kim, ez ê bi nehkwa çêkim û em ê devêca dest wakin. Hêda. Aber ihr braucht noch Tomatenmark. Belkû ez ê nehka ximê divabê Die kommen auch rein. Divê piçikî ava bacana bikeviyê. Ku min nehk nexist banê, ava bacana jî nedixistiyê. Ama ji ber ku ez ê nehka ximê ji ber divê ava bacana bikeviyê da. Tamam bera beroşa min çikî bisincirê ez ê axa xwe vêce berdinê. Ez ê bi axê çêkim hûn kan birûn jî çêkin. Min eqladî aslında birûn çêkiribûn. Ama ji ber ku min gelekî bes xiste nava da, belo ez ê hinek rûn berdinê da. Bismillah. Bego roviyê min gelekin maşallah ji ber wilo. Me piçikî zêde xistiye de. Ez ê hema hehalo weke kevçîkekî ava bacana hehalo. Kevçîkek. Tamam. Û tenê dîsa qerebîber û bîbera şîlî filokin ya piçikî gir û nehne. Dîsa zê wa jî dixime nav piçikî ava bacana de. Ji ber ku ne tûj ez vê baş diximê de. Ez vê sureklî dixime xwarinê xwe de. Çikî tiştekî zgez kirime yaw. Zaf tişê li destê min hatî. Aso çikî bila ava bacanam sox bibê. Çikî muss Tomaten mal bisschen gebraten werden mit Öl richtig. Halo. Bê zozeke xweş lo. Weke min gotî nebê çima dilê xwe nexe hinekê ji we bê ha we te çima link xistinê wilo nebêjin. Xwedê. Hûn dibînin çîn çiqa linga çêdikin, xwarinê meşhûr e linga li cem wa hene. Em yê dewê dixwin ma çima yê mirîşka, em yê mirîşka jî dixwin. Yanî qenc me paqij kirine tabî kî jî divê qenc werne paqij kirin. Denemîşkin heyra hûn ê bînin bê çilo xweş in. Nehk. Bismillah. Tamam. Hinek ne'ne dîsa wek em gotî az rovîka bê ne'ne çê nakim. Ohne Minze geht nicht. Ja. Ja. Also tabii cemê belkî kêfa we cê re newê hûn xwe nexbê de ema bence bi ne'ne gelekî xweş çê dibê. Tamam. Devê ceya muhîm. Umut dibêje yadê goşt bi linga ve nîne ma û ne çilo xwe. Ev ne goşt e aslında kakerîk weke kakerîk ye niza ez çilo bêjim. Tamam. Ama tabî divê qenc bikelin ev ling. Bo qenc nekelin nexweş in. Naçine beroşan belkî ez niha nîviya bixime dudukliyê de. Umut divê kesin bide cîranê me yê Alman jî em ê dinewîşî. Ich werde ein bisschen rüber zu unserem Nachbarn bringen. Mal sehen, was der, wie der reagiert. Tabî beroşa me biçûçik e weke hûn dibînin. Das ist ein klein Topf, da kommt jetzt ez ê niha nîvî xima bila piçikî wilo biwermin, piçikî heta kel newê wa nawermin. Vê pêşî kel werê wa yadê nûka. Beroşa me biçûçik e, ez fikirî ez fikirî me aslında ez naxime dudukliyê ji ber ku naçine wê jî ez ê ha xime vê beroşa xwe de enîsî hemû ha halo. Wa niwên ha vê ce werimin hê hemû newerimîne jî. Enî sîz gurk mê dewlo. Tamam hê de deqekê. Ka carekê aha ka min roviya çilo maşallah nû çêbû. Deqa deqekê zanê ez çi dikim ha alo derzî dikim. Kok hate min. Derzî dikim heye ha halo. Ez roviya û war dikim ez bê daqene wilo piçikî aferê ser wanakî. Meyda ûlo piç dibin çikî. Hehal. Tamam de vêca en az divê du saeta zwei Stunden gute zwei Stunden divê koxin bikin. Dixwazim carekê roviyê xwe şanî wedim. Hehalo dikelin. Umut nel male bi xwedê çû îş ber ûlo artıq ji vê saetê pê de ez ê xwe girim. Hê dikelin ber bikelin. Ez ê hêşanî we dim. De ka vêca miroviyê xwe mirandin, min bin wa mirandiya. De ka ez li wa meyzênim. Deqekî. Ha hûn dibînin. Roviyê me halo çêbûn û helisîne maşala ji Xwedê re. Xwedê helisîne me bin nehkin jî hemû. Ji hev dû de ketine hemû. Ji xwe ling ji hev de ketin. Yanî tu nizanî ne ling in ne ne. Ez ê ji we re hineka der jî xim bê me daqene û nava wa jî meyzênin. Hêde deqeke kêziyeke biçûk bibînim. Hawa em yek dît. Tamam. Tamam. Dibînin çiqa xweş çêbûne. Kevçî ji nav derxim. Vî jî ji nav derxim. Û hawnî linga jî dibînin ez ê linga jî şanî wedim. Yanî ji ber ku helisîna min hûn nizanê. Hûn dibînin çilo ew jî ji hev dû de ketiye. Ah me îro rov îro me îro ûr û rovî çêkirin îşallah bi dilê we çêbû bê û dixwazim silavna jî bişînim ji we re. Bi rastî ji min re di Instagramê de gelekî îstek tên ji ber lo heta ji min tê bi Xwedê ez wa ji bîr nakim ez ji bîr jî kim dîsa yaskin qisûra em nemeyzênin. Diya welat mizgîn gelek gelek sipas min hez kiriye tu li min dimeyzênê saeta te xweş û xwezî tu jî nêzîk ba te îro hatiba ne ûrê me xwariba ne te gotiye careke dixwazim werim were ser çavê me û ronayî gelek sipas ronayî te gotibû silava ji min re bişêne çavkê te maç dikim gelek gelek sipas saeta te xweş. Û li me taqîb bikin, li me meyzênin û weke min gotî me îro ûr û rovî bi lingê mirîşka ji wir çêkirin îşallah we eciband bin. Û mot ne li mal bû, min tenê min qisûra min nemeyzênin heme hehalo min şixulê îdarê min ji we re girt û min şanî we da. Îşallah vîdeoya me bi dilê we çêbûbê, hûn jî çêkin û saeta we xweş. Careke dî bi xatirê we. Bay bay. Heva em hinek kirine tepsikê de ez ê wa şanî we jî dimey. Xwedê danê min jî helisiye mey jev de kenê hingî keliya û hezê roviya jî deqekê mey rovî jî cih da. Hûn bînin çiqa xweşik çêbûna. Min xwest hûn nava wa jî bibînin.